Bi rastî mijarê avakirina Rêveberiya Giştî ya Veguhestinê li Bakur Rojhilatê Sûrî hema hema bi avakirina Rêveberiya Xweser ya Bakur Rojhilatê Sûrî 2018 re hate avakirin. Ev jî beşekî sereke yê di nava beşên saziyan Rêveberiya Xweser tevî ku di bin siya hindek em bêjin sazî bin, dezgeh bin lê ew dimîne karekî sereke ye ji bona gihiştina bajar û bajarok û bajar û navendên bajarên mezin. Ji bona wa em dikarin bêjin yanî wek pênasek Biçûk karekî pir girîng karê wê. Divê ku karê wê serbixwe ba ama li gor hevpeymana civakî û karên di nava saziyên Rêveberiya Xweser xwedî ew jî di bin siya dezgehekê ji dezgehê Rêveberiya Xweser. Belê Birêz Mesûd, armanca avakirina Rêveberiya Giştî ya Veguhestinê çi bû? Wek me da xuyanîkirin û me pê da amacekirin, girîngiya wê ne kêmî saziyê dîtir bû. Yek meselen di di wextê hazir de yan demê rejîma ya çû pir girîngî neda herêmên Bakur Rojhilatê Sûrî ji Ji milê sazkirina rêkên nava gunda di nava bajar û bajarok di nava bajar û bajarê mezin yan mesela em bêjin parizgeha em bêjin ya Cezîrê yan ya Heleb bi ser xwe di Kobanê de heye mesela em bêjin Minbijê em bêjin Dêrizorê giringî pir neda van deveran. Ji bona were wê demê veguhestina di nava van bajaroka de Bi alavin yan erebên ku wext li ser wan derbas bûbû ji bona wa yanî ne rêk û ne ew erebe nedibûn alîkar yan yardimî bi gelê wan van herêma. Ji bona we rê giringiya wê di wextê hazir de ew bû ku em bikaribin tişên nûjen gor erebên nûjen yên wext li ser derbas nebûye li gor wextê hazir de yanî Gor nûjenkirina erebên bi demê re tên çêkirin yan jî çêkirina rêka yan sazkirina rêka yan jî tamîrkirina rêkê di nava bajaroka ji bona we me dît ku em bikaribin wek veguhestin xizmet yan Xizmeta vî gelî bikin ji milê çûn û hatina siwarkirinê yan em bêjin rikabê bi zimanê erebî yan jî veguhestina em bêjin barên giran.